Alya Jibrina ku Pişta xedabu Darastu هێشیار بە دیرۆک ئەگەر بقەڕ من چاوێن تاتێ وەندا بکی پەر دێمەنین ڕۆژێن مە دیمەنین نەبووی لشونا بلبلان قژاک دبن دۆستێ گولان هەلچەمۆک بڕۆژ دفرن لهێلەکەتە لەهیەن سۆر لهێلادن قێرینێن زارۆکان دقەلێشن عەرشێ خودێ لکێلەکە جەمن خوێنێ ڕوودنێن پارەسوانên mafên مرۆڤان kirine havîngeh laşistana zarokan hêşiyar be dîrok eger wê ziha bibe qelema te têjbîr bikî per çîrokên rojên me di nîvê rojan de di paşilatiyên mirî de radizên zinêkar têr nabin bazirganên me guliyên xuşka davêjin mazatan werên namûsê em namûsê difroşin namûs li ku hatiye firotin dîrok هێشیار بە بلانەیەن خۆماندن گوهێن te di meydanên bêbextiyê de didin cîrîda siwarên derewîn ji paş de davêjin hogirên xwe rimên serî bijehr ne yarên do yarên îroj yarên do ne yarên îroj sivik bûye evîn soz hilatiye ji rêza gotinan bibîse li ser erşê dinê rûdinên bêbext هێشیار بە û temaşe bike çawa gelawêş cirûsk dide ve dimirîne hêzên li hemberî te rewa dide keviran û wenda dike bêbextiyê hêşiyar be dîrok çi qasî tal be hew qasî rast e çîroka kalê rewî ji bîr neketî